Ez li pêşengeha navdewletî ya Hewlêrê me Dilbixwîn ev pazdemîn pêşengeha pirtûkan li Hewlêrê birêve diçe. Her çende ev heyama zêdetir ji du salan bû ev pêşengeh nehatibûn encamdan ji ber wê yekê ku di dema derbasbûyî de ji ber qedexeya ku hebû li ser hatinûçûnê û li ser çalakiyên giştî ji ber koronayê lê îsal careke din pêşengeha navdewletî ya pirtûkan ya bajarê Hewlêrê birêve diçe tê de hejmarek ji nivîskarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê beşdar in. Yek ji wan nivîskarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku di vê pêşengehê de beşdar in ew birêz nivîskar Can Dost e ku ji Elmanyayê hatiye. Birêz spas him tu bi xêr hatiye him pîroz be ev pêşengeh him jî spas ji bo vê derfeta ku te da me. Ez dixwazim bizanibim tu bi çend pirtûkan beşdar e, ew pirtûk di warê çi de ne? Spas ji bo te û ji bo Rûdawê bibûr ku ev derfet dayî min. Pirtûkên min gelek in. Gelek weşanxane hene li vir ê erebî û ê kurdî pirtûkên min belav dikin. Heta weşanxaneyê ji Rojhilatê Kurdistanê hatine gava din bi tesadufî min dît. Berhema min a soranî bibûre farisî hebû tê de. Madiyar navê wê navê weşanxaneyê. Weşanxaneyê erebî hene. Dar Xutût we Zîlal, Dar Fedaat evana ji Urdunê ne, Dar Weşanxana Şerîket El Matbûat û Es Saqî ji Lubnanê û gelek in. Ez te fêm bikim, weşanxane ji her çar perçê Kurdistanê hene û ji welatên Erebî, Sûrî û Iraq û Urdun û Misir û çi jî heye? Belê, ji Sûrî jî hene û ji Emman û Misir û Sûdanê nehatine vir lê kitêbên min cem wan hene. Kitêba min ya herî nû ku hatiye weşandin ji weşanxana Ramîna ye. Ramîna weşanxaneke kurdî nû ye, kurdê Rojava ne. Pirtûka min basa yan otobûsa kesk ku min bi xwe wergerandiye kurdî kurmancî li wir derketiye va pirtûka dawî ye. Weşanxana mesela a. Yanî ew pirtûka te bi erebî ye, te tercemeyê kurmancî jî kiriye û niha her du Kopî her du nisxe jî li vir hene. Belê, belê. Û kitêba min Destxeta Petersburgê li dezgeha Ehmedê Xanî li Soran ew jî nû çap bûye, îro ji çapxanê hat, ew jî hazir e. Yanî pirtûkê min ez nizanim belawela ne li gelek weşanxanan. Birêz Can Dost, pêşengehên bi vî awayî yên pirtûkan çi qêsî dikevin xizmeta wêjeya kurdî de, çi qêsî karin xizmeta wêjeya kurdî û zimanê kurdî bikin? Ez dixwazim tiştekî bibêjim û berê xwe didim Rêveberên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, cihê mixabiniyê û cihê xemgîniya min bi xwe ye wek nivîskarekî Kurd ku ez li Hewlêrê dinêrim paytexta biryara Kurdî, paytexta referandûmê, paytexta Kurdayetiyê hîç ev pêşangeh bêhna Kurdîtiyê jê nayê. Ne sembolekî Kurdî heye, ne muzîkake Kurdî heye. Heta li weşanxanê Kurdan li nav li ber danîne El Iraq temam El Iraq em jî qebûl dikin lê li ber deynin Herêma Kurdistanê. Ev tiştana kêm in wekû rexne ez dibêjim yanî bi vî awayî ev pêşangeh nikare xizmeta wêjeya Kurdî bike, nikare xizmeta hebûna Kurdî li nav xelkê bike. Îro ewqa weşanxanê Ereb hatine ewqase xwendevanê Ereb têne vê pêşangehê, têne pêşangehek li paytexteke Kurdî lê ez pê nahisim. Wekû ez niha li Abu Zabî me, wekû ez li Dubeyê me, ne ez qet pê nahisim ku ez li Kurdistanê me, bi rastî vê dibêjim. Xwezî rêveberên hikûmeta Kurdistanê vê di çav xwe rakin û li ser bisekinin. Çend rojan berdewam dike? 10 roj in, heta hîjdeh mehê ye. Heta hîjdeh, ez her 10 roja jî li vir im, yanî ez ê li pêşangehê bim. Rojê min ê îmzeyê hene, em ê di yanî ew ê xwe yî sosyal medyayê de belav bikin. Beşdariya nivîskarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê di çi astê de ye? Haya te jê heye? Bi Xwedê asta wê hindike kêm e. Min heta niha hîn nedîtine. Min nebihîstiye ku korê wan hene yan em bêjin şevbihêrkê wan û rojê wan îmzaya hene. Xwezî bêtir bin, xwezî hebûna wan yanî hudûra wan, beşdarbûna wan ji vî awayî girantir be. Ez bi xwe bi însiyatîva xwe hatime vir, yanî ez nehatime vexwendin pêşangehê bo ev tiştî bê zanîn. Ez hatime yanî. Gelekî spas. Tiştek din heye te dixwaze bibêje ji bo baştirkirina nivîsîna kurdî, xizmetkirina wêjeya kurdî? Bi Xwedê ez dixwazim ev pêşangeh bi taybetî pêşangeha Hewlêrê bibe pencereyeke Kurdistanî û li hemû baxçeyên cîhanê vebe. Em di riya vê pêşangehê re em tên yanî kitêb û wêjeya cîranê xwe nas dikin a heta ê îngilîzî hebû Penguin meselen weşanxaneyeke herî mezin e lê em dixwazin bêtir. Tabi'ê kurdî, bêhna kurdî jê bê. Gelekî spas mala te ava nivîskar Can Dost ku ji Rojavayê Kurdistanê ye û ji Elmanya hatiye beşdariyê di vê pêşengehê de dike. Dilbixwîn 350 weşanxane beşdar in. Pêşengeheke bêguman gelekî mezin e, yek milyon û nîv pirtûk jî tê de hatine pêşandan.